Era radyoyu tenkigeler. جنابندان و چهان رادیو دنگ گلدن باش کدارین هجا ایرو 8 نیسان 2024 دوشنبه بروکسل ساعت 9 لامده ده hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdem azadiya reber apoya. Berxodana girtiyan bu konağı ke nu droja sedusu çaran dedi dome. Girtiyen siyasi jibo azadiya reber apo sedusu çar rojan de greva birçibune ya dorveger de bun. Droja 120 nahande girtiyan çalakiya xoya greva birçibune derbası konağı ki nu kerin. Lisernavi girtiyan deniz kaya da xuyanek da u konağı çalakiya nu eşkere kirin. Girtiyi ve seme be malbaten xore hevditin neken dernek evin dadkihan uji malbaten xore telefon neken. Girti di bejin hatta reberapo azat bebe ve çalakiye meji devam bike. Lider vejibi peşenkte malbat u hizmen girtiyan çalakiyan u beta adaletiyle Ahmet, Van, Mardin, Batman, İstanbul, İzmir, Adana u Mersin'e devam bike. Jibu gerle yejastare Sara Handelman binasnav Sara Dorşin akuda hafte Nisan 2019 hande Dencam erişe havaya devlet atırte şehit bu paytaxt Almanya Berlin'i bıçalake kebiranne hatırı tarkıstı. Libiranne deli sernavi tevgerajinen kurt Avrupa'yı TJK Safiye Erolakıvi. Pişti sinevizyone jibu Sara Dorşin sıtran hatın gıtır. Sara da bilecek ki demago çeka merov mine merov bebe o Türkiye reberteci gel merov ben perspektive azadiye gereki kurdu ben. مرو نکاره تنگ ببی، مرو فرد ببی، مرو بلا ببی، لحمو جیانا آزاد ده. جبوهه که یعنی براستی دما گو مرو سرکاتی دخوینه و سرکاتی گوه دارده که یعنی مرو جیانه که جدا بیدر بینه. جهر آگه جهانه جهرمو قطع کسی شورمشگر تلو تبگر آزادیه بود. Her yek izvani telu tekoşin edbe ve gotin edbece. Eş boğma tekoşin dekim. Ev şora jibomine. Yani ev varte ki go reber apo jiyanek mesela sistema satsala bistu yakanda felsefe jiyanek lmahambeka belakir ya veke diyariye ki veke halate ki diyari mekiriye. Le emi çava ve halate u be diyari emi bekinin der azadiye ve. Şehit xebatkar Bagok u Lokman Görgün lehana uy hatem biranin gerlay HPG Musa Kahraman binasnav xebatkar Bagok u bav hayz darukan Lokman Görgün ne 8 Nisan 2023 de lehrama Omerya ya Mardin hatin şehit kirin. Salvegera yekemin yaşadı ta Bagok u Görgün de le Almanya bajarı hana u le navenda Civaka Demokratik Akurt merasima biranin hatem pekanin. De merasimede malbaten xebatkar Bagok u Lokman Görgün u gelek Valati amade bun. Pişti rezgirtinin nüreri koma u hevseruke navenda Civaka Demokratik Akurt ahaftin kirin. Ahaftin angutun şehidin Azadiya Kurdistan'e emgihandın hev ev nırxen meyin heri pirozun ve emjili ser şopavan bin. Jibu خودی درکتن علی شهیدان امتری نوا تکوشین آزادی بون او تکوشینه بدومینن پیشره سینویزیون علی سرجانا هر دو شهیدان مراسم به دروشمیان بداوی بو. لشیخ مقصود سرکفتن برح باکور جلو هاته به دست خستن.
Brüsk Cemal Sebir binasnav Bakurcilo sala 1984 li bajarê Silêmaniyê başûrê Kurdistanê ji dayîk bû. Bavê Bakurcilo li nava têkoşîna azadiya Kurdistanê de şehîd bû. Gekê wî jî li çayên Zagrosan şehîd bû. Bakurcilo di temenekê ciwan de tevlî nava Refên PKK bû li çar parçeyên Kurdistanê şer kir. Bi destpêkirina şoreşa Rojava re berê xwe da Rojava destpêkê di nava Refên YPG de li Kobanê şer kir. Li sala 2013 çû taxa Şêx Mexsûdê û weke fermandar Arab, Kurd û Tirkmenan anî cemhev û li dijî dewleta Tirk û çêteyên wê şer kirin. Şêniyên Şêx Mexsûd ji Anêferê qala Bakurcilo kirin. Fatma Mustafa Nîzimak û Bakurcilo pêşengtiya xelkê Şêx Mexsûd kir li dijî dewleta Tirk û çêteyên wê mil bi mil şer kirin. Îro navê kolana me Bakurciloye ji dema şehîd ket û pê ve malbat navê Bakur li zarokên xwe dikin. Ez şehîd Bakur û hemû şehîdên azadiyê bi hürmet û hezkirin bibîrtînim. Yusuf Afrin jî got ez di sala 2011 de ji Şêx Mexsûdê tevlî nava şoreşa Rojava bûm. Min hingî heval Bakur nas kir. Xwedî rih û hezkirina apoyî bû. Timî di Kenya bi moral bû û gelek bi cesaret bû. Heta nefesê xwe ya dawî bi vî rengî bû. Ew remsa fikir û felsefeya wî rêber apo bû. Sozdar Weqas jî got ev çavkaniya moral û hêzame bû. Li nava şer de moral didame. Heval Bakur dilsozê hevalên şehîd û rêbertî bû. Di heftê Nîsanê de li Şêx Mexsûd teqînek mezin çêbû. Hêja bîrxistinê ku şehîd Bakurcilo di heftê Nîsanê de bi hevriyên xwe Ebû Nûrê re şehîd bû. Li şaradariya xelfetiyê li ber çûyînê dizî hate kirin li xelfetiya tevî ku dengên veguhestî û nelerîtiyan jî dem partî bû yekemîn. Lê balkêşe ku di nîvê şevê de hin ji malzemeyên şaredariyê hatin dizîn. Parlamenterê Dem Partiya Ömer Öcalan dîmenên diziya amûrên şaredariya xelfetiyê li ser hesaba xwe ya X'ê parvekir û got Feraseta Qayyum divan saatan de li şaredariya xelfetiyê diziyê dike. Divê gelemeye xelfetiyê bi aqil selim tev bikere dîmen hene emegiliyê kesên ku malê gel de dizin bikin. Di dîmenan de têdîtiyên ku di tariya şevê de kamyoneke ku nêzî avaya şaredariyê kirine ji aliyê 4-5 kesan ve hin evraq û amûr tên bar kirin. Hêjayî bîrxistinê ku lijna hilbijartinê ya Rihayê li ser îtiraza AKP li xelfetiyê hilbijartin betal kiribû û biryar girtibû ku hilbijartin ji nû ve bêkirin. Lê YSKya Bilind îtiraza Dem Partiyê qebûl kir û biryara nûkirina hilbijartinê li xelfetiyê rakir. Namzîtên Dem Partî wek hevşardarên xelfetiyê hatin qebûl kirin. Hat zanîn hevşardarên xelfetiyê îro li gorî dema Amêdê saet 16 de mazbateyên xwe bigirin. Reha wênê têkçûna desthilatdariyê berdevka Komîsyona Hukûqê ya Dem Partiyê Sevda Çelik Özbîngöl guhertina Rihayê û tercîha gel ji Anêferê nirxand. Sevda Çelik Özbîngöl got di hilbijartina Sûyeke adarê de medît ku daxwazên guhertinê mîna li her devera welat li Rihayê jî bandor li encamên dengdanê kirine. Riha weke bajareke Partiya Desthilatdar dihate naskirin. Lê gelê Rihayê bû wênê têkçûna desthilatdariyê. Eger Rihayê gutibe guhertin pêwîst e veger jenîne. Li Rihayê ne tene şaredarî guherî gelek tişt guherî. Rihayê da xuyakirin ku gel feraseteke nû ya şaredariyê dixwaze. Gelê Rihayê tercîha xwe di aliyê Dem Partî de nîşanda. Gel Dem Partî weke alternatîv dît û şaredariya randxwar talanger red kir. Sevda da zanîn ku xelkê Rihayê bi taybetî li hemberî Mejiyê Qayyum piştgirî da namzetên gel û desthilatdarî mahkûmkir û got Dem Partî karekî rastiyê şaredariyê dike vê yekê berê jî bandor li gel kiribû. Gel di nava pêvajiyê de rastî dît ku li cem Dem Partî cih bigire. Kulübeyên polîsan ên li ber şaredariya bajarê mezin Amêdê hatin rakirin. Hat zanîn ku duh bi şev kulübeyên polîsan ên li ber deriyê şaredariya bajarê mezin Amêdê ku qayyum tayînî wê hatibû kirin di hilbijartinên herêmiyên Sûyeke adarê de Partiya Wekî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî carekê din bi dest xistibû hatine rakirin. Her wiha dê hevşaredarên bajarê mezinê Amêdê Serra Bucak û Doğan hatûn îro saet 11 de mazbateyên xwe bigirin û biçin şaredariyê.
Bilançoya 5 salên dagirkirina girê spî 83 kes hatin qetilkirin. Li gorî navenda belgekirina Sûcan li bajarê girê spî ji cotmeha 2019 ve 203 şênî hatine revandin. Çarênûsa 89 kes ji wan hîna nediyare û 26 kes jî şandine Tirkî û li wir girtine. Di van 5 salan de 75 kes hatine kuştin û zêdetirî 219 kes jî birîndar bûne. Ji wan 17 kes astengdar bûne. Her wa heşt şêniyên ku ji warên xwe derneketine yan jî piştî dagirkirinê ve geriyana malê xwe hatine bidarvekirin. Dagirkeran zêdetirî 5371 mal û 1380 dikar desteserkirine. Zêdetirî milyonek û nîv milyon dönüm sevî hatine desteserkirin. Lê gorî agahiyên ku navên de parvekirine 1849 malbatên ji herêmên din ên Sûriyê li malên şêniyên bajarê girê spî yên koçber bûne hatine bircihkirin. Carekê din agir bi bazara lengê ya hewlêrê ket li gorî agahiyên jin û çêgihanê me hatine standin. Danê Siharê carekê din agir bi bazara lengê ya hewlêrê ketiye û heya niha jî nehatiye kontrol kirin. Tê gotin agir her ku diçe mezin dibe. Dîvan Kêliyan de tîmên parastina şaredariyê şaristaniyê li cihê bûyerê û hewl didin agir kontrol bikin. Hêjayî gotinê di 27 Sibata 2024 de jî agir bi bazara lengê ya hewlêrê ketibû bi dihan dikan şewitî bû. Nöbeta adaletê ya Emîne Şen Yaşar di roja heftû yekemîn de didome. Nöbeta adaletê ya Emîne Şen Yaşar li ber Wezareta Dadê didomîne di roja heftû yekemîn de berdewam dike. Her wa piştgirî jî berdewam dikin. Sevîn Çakar alawê wê piştî hewldana derbeya ya bazê tirma 2016 de cezayê hefsê yê müebbeta girankirî wergir jî piştevaniya malbata Şen Yaşar kir. Çakar bi cilên ku li ser ez lavê xwe dixwazim dinivîse hate ber Wezaretê. Malbata Şen Yaşar piştî fitara xwe kir derbasî meclisê bû. Hevşaredarên Qazmanê di fitarê de bi ger rehatin bahev. Hevşaredarên Qazman a qarseyên Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan Dem Partî Güner Hatay û Mehmet Alkan di xwarina fitarê de bi welatiyên navçeyê rehatin bahev. Ji bo ku eywana xwarina fitarê li hate dayîn tejî bû li derve jî mase hatin danîn. Nêzî 1500 kes tevlî xwarina fitarê bûn. Altun û di fitarê de axaftinê kir û wiha got me xwez li ser navê şaredariyê di xwarina fitarê de bi were giwerin gel hev. Me di hilbijartinê borî de biket û têkoşîna wê dayî şaredarî bi dest xistiye. Pergal 10 salan zilmê li vê navçeyê dike. Lê me şaredariyên xwe wergirtin û êdî şaredarî mala me ye, em li mala xwe ne, em ê layıqî we bin. Li Hamburgê şeva piştgiriya bi Jin TV re ji bo Jin TV li Almanya bajarê Hamburgê çalakiya piştevanî hat pêkanîn. Ji bo desteka Jin TV Kurdistanê li bajarê Hamburg, Bremen, Kiel, Stad, Linz, Luhe û Lüneburgê tevlî şahiyê bûn. Piştî rêzgirtinê ji nûnerên Jin TV Aysel Avesta axivî got Jin TV yekane televîzyonek û bernameyên xwe hemû têkildarên jinan e. Ji bo nîşandana hişmendiya heqîqetê ya jinê Jin TV xwedî roleke mezin dilîze. Pişre Parlamenterê Dem Partiyê Sümeyya Boz axivî balkişan ser hilbijartinên herêmiyên Sûriyê adarê ku li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê çêbûn û got Jin TV di serkeftina jinên Kurd ya di hilbijartinê de mezin e. Xwedî derketina li Jin TV xwedî derketina li nasnameya xwe ye. Me jî kar û xebatên hilbijartinê de her dem Jin TV li gel xwe dît. Xebatkarên Jin TV şev û roj kar kirin. Lewma ez ketkarên çepemeniya azad silav dikim. Di çalakiya piştevaniyê de Suna Alan, Kevana Zêrîn, Koma Jin TV û Koraya Zarokan hunerê xwe pêşkêş kirin. Çalakî bi gerêdana govendê bidawî bû. Ola parezên hêja jinên birûmet li ser navê televîzyona jinan Jin TV ez bi xêratina we dikim ser sera ser çava hatine. Belê îro em li
Bajare Almanya Hamburg'e jibo danasina le rojlata navin yeken televizyona jinan li Kurdistanê ji xwe hemû navê yekê jinên Kurdin û di dinyayê de jî em dikarin bibêjin yekem televizyona jinan jin TV dixwazin hem bi we bidin danasîn hem em piştiriya we ji bo jin TV bigirin û em hevûdin re rengê jinan dengê jinan hîn gurtir bikin. Destpêkê ez dixwazim 6 saliya jin TV ku 6 salên ketiye cihana jinan ketiye jiyana jinan Jin TV ku berhema tepişina 5 sala zêdetir dîsa kedu emeka bi hezaran şehîdên me yek ku oğla azadî de canê xwe dane wekî berhema wan di serî de li şehîdan pîroz bikim her wiha yek ku baxçeyê azadiyê ji bo jinan de kiriye îştiye ku jin bibin xwedî nasnameyekî azad ji cîhanê re bibin hêz û moral li rêber afo Nurçeyeme dawiye Amespor beramberî İnegöl Sporê 5-2 serket. Amespor di hefteya Sûdiyemîn a Lîga Duyemîn a Dukoma Sor de malovaniya İnegöl Sporê kir. Maç Stada Tahir Elçal Amedê hat lîstin. Alîgirên Amesporê herîkin stadyumê û piştgirêkê zêde dan tîma xwe. Dewreya yekemîn 3-2 bi serkeftina Amesporê bidawî bû. Di dewreya duyemîn de Amesporê tempoya xwe zêdetir kir. Bavêtina du golan lîstî xist 5-2. Amespor bi vê serkeftinê puanên xwe derxist heftû çaran û ciyê xwe yê yekemîn parast. Hêjayî bibîrxistinê Amespor ev 10 maçin li ser hev qazanç dike. Belê godanî jamê nûçeyên serî bi pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.